Kiram li ser hekîm û diktora Ser cereha serekê diktora Bi min re got ez ne Luqman im. Got Xwedê derdê te nedê Dar û berê çaw çola Sebeb û rû çû avar bin ber darê Keremê û muayenê ez pê nizanim. Êlê anê ji min ez ne heleq im, Hoy dayê ez ne wêran im. Heyfa şehad û dîplomat berîka diktor da Heyfa emrên xerîb û xurbetê çirmîş kiriye ji diktor çêtir zanim. Êlê anê erkey dengê lawikê aşiqî delxecî dibîsim Kela dilê min radibe fena qêrîna dengizê pêla behrê. Di ser ev di ra diqulibê yadê loma meke ez pê nikanim. Dengê gel, dengê her çar parçeyê Kurdistan e. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş ku derin hêja îro sisiyê Hezîranê 2024 Duşeme li Brukselê saet 15 li Amedê jî saet 16 ye. Em ê nûçeyê vê dawiyê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li dijî faşîzma qeyûman Kurdistan, Bakurê Kurdistanê û Tirkiye li ser piyan e. Em îradeya xwe nadin dest. Nerazîbûnên li dijî desteserkirina îradeya dem Partî, îradeya gel ya şaredariya Colemêrgê berdewam dikin. Nerazîbûna destpêkê ji Curnê Reş hate li navçeya Xelfetê ya Riha Hîlwan ango Curnê Reş. Hevşaredarên dem Partî ku doh di dubareya hilbijartinan de cara duyem şaredarî bi dest xistin, li dijî xesipkirina îradeya gelê Colemêrgê bi daxuyaniyekê nerazîbûn nîşan dan. Li Amedê bi sedan welatî ruxmî astengiya polîsên faşîzma AKP-MHP'ê li beravahiya AVM'ê hatin cem hev û gengişî li vê derê dewam dike, berxwedana gel jî didome. Wekî din li seranserî bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê bi daxuyaniyên çapemeniyê û daxuyaniyên nivîskî desteserkirina îradeya gelê Colemêrgê hate şermezarkirin. Sazî û dezgehên mafê mirovan, îhade û konfederasyonên sendîkayan, kesk, dîsk, Tumbe, Sen, Genel Îş û her wekî din jî daxuyaniyên şermezarkirina îradeya gelê Colemêrgê belav kirin. Welatiyên Colemêrgê bi xwe jî li dijî xesipkirina îradeya xwe nerazîbûna xurt nîşan dan, gotin em vê darbeyê ya qeyûm qebûl nakin. Em nîvê Xudanê şehîdanê, Xudanê gerîlanê, Xudanê yêtiyanê, Xudanê qaçaxanê em ê milê AKP'ê be. Bes em êdî heta kîrê kurê min. Em jî êdî em narînê xwarê jî qayim jî em peşêman nîne. Me qazanç kir em qet peşêmanê qayimê jî nîne. Belê em em peşêmanê heqaretê ne. Ev heqareta keça min, heqareta li me dike. Herê madem ku belediye reîsê me cisa hebû ev ku çûn ewa xwe bila gotiboyê te cisayê heye em te xivî nekin kî tu her diçin şûnê keça min. Ev hekaratan hekaran e. Hin gotinên min ev e kurê min. Em vê pêngavê dewletê em çi tarza qebûl nakin. Çunkî gelê Colemêrgê sihoyekê Adarê hilbijartinê de îrada xwe jê girt û gotê îrada me Meme Sidiq Aqiş e. Ser kesayeta wî de pênc sal em hez dikin ew vê şaredariyê rêve bibit. Lê belê dewletê hek wekî her car ev heşt sal û nîv e vê polîtîkaya qeyûmî de dîsa îradeya gelê Colemêrgê desteser kir. Vê desteserkirinê her her însanekê xwedan rûmet bît, xwedî rûmet bît vê pêngava dewletê qebûl nekir. Ji ber wê jî em jî bangawaziyê gelê Kurd û bangawaziyê gelê demokrasiyê dixwazît, yekîtiyê dixwazît, wekheviyê dixwazît em bangawaziyê ji roj dikin, bêjin hîn vê polîtîkayê qebûl nekin, îro ya ser gelê Kurd tê de meşandin, sibê dê ser ew jî tê de meşandinê. Ji ber wê çendê em hesên her kesek aliyê demokrasiyê ve derkevite meydanê û tepkiya xwe bidetin. Eve îrade gaspî yanî eve çi tarzê din nê teqebûlkirinê. Yanî eve bêjin îrada gelekê têde desteserkirin em vî tarzê binav dikin û çi navê din jî em qebûl nakin. Dem Partî wê bê navber çalakiyan li dar bixe, banga piştevaniyê kir. Piştî konseya Rêveberiya Navendî ya Dem Partî alîkara Serokê Koma Partiyê Gulîstan Qiliç Koçyît li ser tayînkirina qeyûm li Şaredariya Colemêrgê civîna çapemeniyê pêk anî. Gulîstan got, Qeyûm xesipkirina vîna gel e û darbeya li dijî demokrasiyê ye. Akp dixwaze bi siyaseta qeyûm û kumpasan welat rêve bibe. Destpêkê de xwest hevşaredarê me Abdullah Zeydan li Wanê ji kar dûr bixe. Niha jî qeyûm li Şaredariya Colemêrgê erkdar kiriye. Ev kiryarên OHAL'ê ne û li dijî gelê Kurd dikin pratîkê. Ev gava ewil a ji bo destûra bingehîn ya demokratîk e îdia normalbûnê ye lê her du jî derew in. Ev derbeyeke siyasî ye û li dijî hemû hêzên demokrasî û azadiya dengdayîn û hilbijartinê ye. Divê hemû raya giştî têkildarî mijarê berdeka xwe di asta herî jor de nîşan bide. Gulîstan da zanîn ku ew ê ji bo parastina demokrasiya bênavber, parastina vîna gel û parastina şaredariyên xwe li ber hemû şaredariyên xwe dest bi çalakiyên nobetê bikin. Gulîstan Kiliç Koçyît got, Em bang li hemû gelê xwe, rêxistinên girsê yên demokratîk û her kesên xwedî wijdan dikin ku di çalakiyên nobetê de li cem me bin. Em ê bi hevserokên giştî yên DBP Keskîn Bayindir û Çîdem Kiliçgul û Çar re jî li Colemêrgê dest bi çalakiya nobetê bikin û li her derê Tirkiyeyê heman çalakiyan organîze bikin. Komîsyona Têkilên Derve jî wê dest bi xebatekê bike ku bêhiqûqiyan li tevahiya cîhanê deşîfre bike. KJK jî banga li dijî faşîzmê kir, got, Em bi ruhê serhildanê li dijî qeyûman rabin. Koordînasyona KJK'ê bang li gelê Colemêrgê û hemû Kurdistanê, jinan, hêzên demokratîk kir ku plana qirkirina rejîma AKP-MHP ya faşîst pûç bikin û bi ruhê serhildanê li dijî qeyûman rabin. Koordînasyona KJK'ê got, Rejîma AKP-MHP ya faşîst û qirker di van deh salên dawî de li ser esasê plana têkbirinê li dijî gelê Kurd qirkirina polîtîk, fîzîkî, çandî û civakî dike. Di serî de divê hemû gelê Kurd bizane ku rejîma AKP-MHP ya faşîst û qirker li dijî hemû Kurdan dijminatî û plana qirkirinê pêk tîne. Di serî de CHP em bang li hêzên muxalefetê yên Tirk jî dikin eger pêvajoya normalbûnê peymana bêdengiyê ya li hember qirkirina Kurdan be, gelê Kurd wê we jî weke hevkarê sûcên qirkirinê Yên li hember xwe binirxîne û darizandina dîrokî wê li gorî vê yekê bike. Li ser vê bingehê divê hemû hêzên siyaseta demokratîk, siyaseta qeyûm û mudaxelekirina pêvajoya hilbijartina demokratîk a gelê Rojava wekî şikestina dîrokî ya pêvajoyê bibîne û helwesta hevpar bidomîne. KCK'ê got, Em bang li gelê xwe û jinan dikin bi hilbijartinên Sûhekê Adarê, serhildana Wanê û hilbijartinên Curnê Reş re weke hêza berxwedana demokratîk ya sedsala 21ê we bi qasî li Kurdistanê di dîroka gerdûnî de jî pêngaveke mezin avêt. Di serî de li Curnê Reş bersiva ku gelê me li dijî her cure êrîş û qirkirina îradeyê dayî serkeftin e. Em gelê xwe yê Curnê Reş û serkeftina demokratîk ya nîşan dayî jî silav dikin. Li ser vê bingehê em bang li gelê Colemêrg û hemû Kurdistanê, jinan û hêzên demokratîk dikin ku Plana qirkirinê ya ku rejîma AKP-MHP faşîst li hemû Kurdistanê pêk tîne, pûç bikin û li dijî qeyûman bi ruhê serhildanê rabin. Tu hêz nikare mafê gelê me yê diyarkirina qedera xwe û xwedîderketinê desteser bike. Ji bo wî daxwaziya me gelê me ew e. Vê demê de gerek kes vala nesekine. Kes cihê xwe de nesekine, her tim nav çalakiya de be, her tim nav lêgerînekî de bûye. Azadiya Serok bila rojeva me yê yekemîn bibe. Însiyatîfa Gel ya Kurdistanê û MAK'ê jî banga serhildan û berxwedana bênavber kirin. Însiyatîfa Gel a Kurdistanê got heta em şaredariya xwe vegerînin em li qadan bin. Însiyatîfa Gel ya Kurdistanê bi daxuyaniyekê nerazîbûn nîşanî desteserkirina şaredariya Colemêrgê da got, Gelê Kurdistanê bi derbeyeke nû ya faşîst re rû bi rû ye. Gelê Kurd di encama berxwedaneke mezin de 78 şaredarî bi dest xistin. Desthilatdariya faşîst AKP-MHP ku nikare xwe li vê ragire ji bo tola têkçûna xwe hilîne li pey. planên namerdane ye. Girtina şaredarê Colemêrgê nenaskirina îradeya gelê Colemêrgê ye. Tayînkirina qeyûm li şûna wî tê wateya israra li ser siyaseta mêtîngeriyê. Însiyatîfa Gel got di serî de xelkê Colemêrgê em bang li gelê xwe yê li tevahiya Kurdistan û Ewropa dikin ku xwedî li îradeya xelkê Colemêrgê derkevin. Milîsên Azadiya Kurdistanê, MAKê jî piştî desteserkirina îradeya li Colemêrgê daxuyaniyek da û ji bo berxwedana bênavber bang kir. Di daxuyaniyê de hat gotin, Em bang li gelê xwe yê welatparêz û ciwanên Kurd ên leheng dikin ku li dijî faşîzma Tirk ya qirker û dagirker xwedî li îradeya xwe ya azadiyê derkevin û bênavber li ber xwe bidin. Însiyat MAKê got, Em bang li ciwanên Kurdistanê hemûyan dikin ku bi ruhê berxwedanê yê li Wanê, di serî de li Colemêrgê li tevaya Kurdistanê bi xeta xurt a çalakiyan bersivê bidin. Roj li dijî faşîzmê roja xwedîderketina li îrade û azadiyê ye. Roj ew roj e ku çeteyên qirker yên Tirk û mejiyê qeyûm ji Kurdistanê bê qewirandin. 22 sal sekna Rêber Apo, berxwedana Rêber Apo, hemû azadîxwaz, hemû şoreşger, jin, zarok, mêr, kal, pîr bi her rengê xwe, ol û edyanê li ser erdnigariya Kurdistanê bi sekna xwe 22 sala li ser destê xwe ragirt. Ji ber vê yekê ye kêlî dem hatiye Rêber Apo bê di rojeva me de her kêlî her saniye Ji bo azadiya wî lazim e bête xebatkirin. Ji ber vê yekê di pêngava dem dema azadiyê bi rihê berxwedana Heftanîn û Garê, bi rihê têkoşerên azadîxwaz, bi rihê jina Kurd, TJA'yê jî li dijî rejîma qeyûm banga têkoşînê kir. Bertekên Tevgera Azadiya Jinên Kurd TJA li dijî tayînkirina qeyûm ya li Şaredarê Colemêrgê ya bo dem Partî û binçavkirina Hevşaredar Mehmet Sidiq Aqiş, Berdewam dikin li ser vê mijarê daxuyanî de desthilat got desthilatdariya AKP MHP'ê dijminatiya li dijî jin û Kurdan veguherandiye polîtîkayê îmhaya berfireh. Hat diyarkirin ku hikûmeta AKP MHP'ê di çarçova plana têkbirinê de îradeya gel bi taybet ya jinan desteser kiriye. TJA'yê got çawa ku hemû gelê me di serî de jin û rêxistinên girsê yên demokratîk li Wan û Hîlwanê piştgirî dan vîna xwe, em bawer in ku hûn ê li Colemêrgê jî heman îradeyê nîşan bidin li ser vê bingehê Em bang li gelê xwe yê hêja, di serî de bang li jin û hemû rêxistinên girseya demokratîk dikin ku li dijî desthilatdariyê têbikoşin. Ozgur Ozel got, Em biryara tayînkirina qeyûm red dikin. Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel têkildarî tayînkirina qeyûm ya li Şaredariya Hevş-Colemêrgê Mehmet Sidik Akişê daxuyanî da, bertek nîşan da. Têkildarê mijarê Ozgur Ozel li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal X'ê daxuyanî da, got ew biryara tayînkirina qeyûm red dikin. Ozgur Ozel got, Di saetên serê sibehê de li dijî Şaredariya Colemêrgê operasyon hat kirin, şaredarê bajar hat binçavkirin û bi hinceta dozeke deh sal berê dest pê kirî û hê jî didome, qeyûm hate tayînkirin. Em vê biryarê red dikin. Tiştên qewimîn tê wateya tunehesibandina îradeya xelkê Colemêrgê ku Ev du meh berê hatibû diyarkirin, divê biryara tayînkirina qeyûm were betalkirin, em li cem demokrasî û îradeya gel û li dijî feraseta qeyûm in. Re şandin, gotin mafê hêviyê bi cih bînin. Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ û Yekîneyên Jinên Şengalê YJŞ'ê têkildarî Rêber Abdullah Ocalan nameyek ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropa re şandin. Her du saziyan jinên Şengalê fikarên xwe yên derbarê tecrîda li Îmraliyê de anîn ziman, gotin, Eger mafê mirovan heye, wê demê li ku derê ye? Çima Dadgeha Mafê Mirovan xwedî li qanûn û biryarên xwe dernakeve? TAJÊ û YJŞ'ê gotin, Nêzîkatiya we nîşan dide ku hûn tecrîdê ji nedîtî ve tên. Di heman demê de helwesta neyînî ya CPT jî li Li xiş û hesabê we tê. Hûn jî baş dizanin ku azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan wê aştiyê bîne tevahiya Rojhilata Navîn û pirsgirêkan heyî jî çareser bike. Divê dawî li cezayên dîsîplînê yên dewleta Tirk jî bê anîn, derfet bê afirandin ku doxtor serdana Îmraliyê bikin û hevdîtinên malbatê û parêzeran bi Rêber Abdullah Ocalan re çêbibin. Pêwîst e bi yek dengî li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan rabin. Nivîskar û pêşmergeyên dêrîn ên Başûrê Kurdistanê gotin, Rêber Ocalan li girtîgehê di parastinê li gelê Kurd dike û ji bona wê jî divê bi yek dengî em li dijî tecrîdê rabin. Nivîskar û rojnamevan Selam Elî got Rêber Ocalan rêberê gelan e û mixabin ev 26 sal in di encama komploya navneteweyî de dîl hatiye girtin. Selam Elî bang li tevahî gelê Kurd kir ku xwedî li Rêber Ocalan derkevin. Nivîskar Selam got Rêber Ocalan kesekî azadîxwaz e, nabe ku keseke wekî wî di nava tecrîdê de were girtin. Pêşmergeyê Derîn Serdar Cebarî jî got tu kes nikare rola Birêz Ocalan înkar bike, yek ji wan serkirdeyan e ku dikare li hemberî desthilateke zalim bisekine û gelê xwe hişyar bike. Serdar Cebarî got divê ji civaka navneteweyî were pirskirin wê heta kengî li beramberî tecrîda li ser Rêber Ocalan bêdeng bimînin. Ger Rêber Ocalan ne kesekî ewqas girîng bûya wê dijmin cezayê wisa giran lê nebirîba. Divê Kurd bi yek rêzî ji bo azadiya Rêber Apo têkoşîna xwe xurt bikin. Qeyûm çûn lê texrîbatên ku kirine dewam dikin. Hevşaredara navçeya Mêrdîn Dêrikê Songül Özbahçecî ji ANF'ê re li ser texrîbatên qeyûm ê ku beriya wan kiribûn axivî, destnîşan kir ku qeyûm bi girtina zêde karkeran hemû karên şaredariyê kilît kirine û got ji qasê peregirtinê lê sedema mesrefê diyar nekirine, mixabin karên bingehîn ên navçeyê jî nekirine. Ji bo karên li navçeyê bên kirin projeyên me hene lê ji sedema ku budçeya şaredariyê nehiştine talan kirine em nikarin projeyên xwe jî bikin pratîkê. Rojnameya Yenî Yaşamê şeş saliya xwe pîroz kir. Yenî Yaşam salvegera xwe ya şeşemî li Navenda Çandê û Kongreya Şaredariya Üsküdara Stenbolê pîroz kir. Di çahiyê de xwedî îmtiyazê yê rojnameya Yenî Yaşam û berdevkê HDK'ê Cengîz Çîçek peyameke bi vîdeo şand. Got Yenî Yaşam di heman demê de Tirkiyeya demokratîk û Kurdistana azad e. Di şahiyê de peyama ku li ser navê rojnameya Xwebûn jî hate şandin, hate xwendin. Gerînendeyê Weşana Giştî ya Yenî Yaşam Mehmet Alî Çelebî jî got çapemeniya azad tevî hemû projeyên giran û zehmet hebûna xwe didomîne. Keça Apê Musa, Musa, Apê Musa, Musa Anter, Rehşan Anter jî peyamek şand şahiyê. Got deng û pênûsa Apê Musa îro di destê şagirdên wî de ye û bi hezaran rojnamevanên Kurd dengê wan bilind dikin. Dayika Aştiyê Bedîa Gökü jî got, Ev rojnameya me ye, deng û awaza me ye, em li kolanan lêdanê dixwin, bi saya wan em têne bihîstin, em ê her daîm li cem wan bin. Rojnamevan Huseyîn Aykol jî diyar kir ku pêwîst e ciwan di çapemeniya azad de bixebitin û got, Me bi ciwanî dest pê kir û em ê bi ciwanî jî bi ser bikevin. Siyasetmedar Sebahat Tuncel jî li vê derê axivî got li girtîgehê Yenî Yaşam nedidan me yan Yenî Yaşam dengê me digihande derve em ê bi têkoşînê jiyana nû azad ava bikin. Siyasetmedar Gultan Kişanak jî peyamek ji bo pîrozbahiya Yenî Yaşamê şand. Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî li vê derê axivî got ev çîrok 126 sal berê li Qahîre dest pê kir û îro bi Yenî Yaşamê berdewam dike û em şehîdên çapemeniyê bi bîr tînin. Ez wekî xwendekareke we û hevserokê partiyê her tim li cem we me û bijî çapemeniya azad, bijî jiyana azad. Şahî bi konsera hunermendên Neçemê bi dawî bû. Neweya jin bi hejmara xwe ya 231ê bi rojeva xweparastinê hate weşandin. Di vê hejmara neweya jin de nivîsên balkêş û giranbuha hene. Yek ji van nivîsan ya Berdevka Meclîsa Jinê ya dem Partî Halîde Turkoglû ye. Li ser têkiliya navbera xwerêveberî û xweparastinê hatiye nivîsîn. Rûşen Samsa jî şerê cîhanê yê sêyemîn nirxandiye, dibêje şer li dijî xweza, civak û jinê tê meşandin. Hêja Zerya jî bi wesîleya meha Hezîranê di şexsê Zîlan Zeynep Xinacî û Sema Yüce de têkoşîna xweparastinê ya li nava tevgera jinên Kurd dinirxîne. Di rûpelên Kurdî de jî ji nivîskaran Roza Metîna li ser polîtîkayên şerê taybet ên li Kurdistanê bi aktîvîsta TJA'yê Bêrîvan Kutlu re roportaj kiriye. Bêrîtan Zagroşî xweparastina li Şengalê nirxandiye, Rûken Nexede jî mirina Reîsî û hilweşîna netewe dewletê ya li Îranê nirxandiye, balê bal kişandiye ser guhertina aktora şoreşa Jin Jiyan Azadî. Şervîn Nûdem jî behsa karên mala xwendinê ya bi navê Nagihan Akarsel dike. Di rûpela ekolojiyê de jî Dengîr Guneş li ser jiyana ekolojîk nivîsandiye. Newaya Jin di rûpela cîhanê de Hevpeyvîneke taybet ya jinên li Kolombiyayê weşandiye. Di rûpela çandê de jî Nîlay Egelî di rûpelên potre de Berjîn Têkoşer nivîsên balkêş nivîsandine. Hejmara meha Hezîranê ya Newaya Jin li ser malpera. Newaya Jin noqte net jî dikare bê peydakirin. Li Helebê êrîşa bi moşekan 16 kes mirin. Çapemeniya bi ser hikûmeta Şamê ve ragihand ku artêşa Îsraîlê îro êrîşên hewayî li başûrê rojhilatê Helebê pêk anîn, di encam de kuştî, birîndar û zerarên madî çêbûne. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan ya Sûriyê Sohrê jî ragihand ku bi sê moşekan kargeha Baqir Nehas a li bajarokê Heyanê yê gundewarê bakurê Helebê ku di bin kontrola hêzên girêdayî Îranê de ye hatiye hedefgirtin. Sohrê ragihand ku jêdera êrîşê nehatiye zanîn lê diyar kir ku di encam de 16 kes mirine. Li gorî Sohrê ji destpêka salê ve Îsraîlê 44 caran êrîşî axa Sûriyê kiriye, depoyên teqemeniyê, navend, biryargehên leşkerî û maşîne jî di nav de bi giştî 92 hedef wêran bûne. Em hatin dawiya nûçeyên saet 15 bimînin di xweşiyê de. Dengî gel, dengê her çar parçeyê Kurdistanê.